Careke din ager bi dar û daristanên Çiyayê Efrînê ket û ji ber bilindbûna pêla ager gundên her du navçeya Dindirêsê û Mabata li xwe girt û ziyanek mezin gihîşte wan daran. Li gor agahî û zanyariyan ku agerek bihêz bi çiyayê gundê Xerza yê navçeya Mabata û gundê Çûlaqa yê navçeya Dindirêsê ket ku di encamda ziyaneke mezin gihîşte darên zeytûnan û zeviyên çandiniyê û darên çiyayî û merxan. û tevî hewlên berdewam xelkê gund nikarîn wî agirî vemrînin. Ew ager ji doh bi şevê ve ta danê sibê vêketî bû û ji ber bilindbûna ast û pêla ager xelkê gund nikarîbûn wî agirî vemrînin û berpirsên Turkan xemsariyek derbarê vêketina wî agirî hebû û tu destêwerdan ji bo vemrandinê nekirin. Diyardeya şewtandina dar û daristanên Efrînê êdî pir û berbelav bûye û xelkê Efrînê herdem bang ji bo aliyên berpirs dikin da ku jîngeha Efrînê biparêzin. Beriya demekê serokê Encumena Navçeya Şiyê Ehmed Hesen ji Arkêra ragihandû bû şewtandina darên Efrînê bi mebestê vêxistin û xwest ku ew kiryar werin rawestandin. Navborî herwiha spasiya xelkê gund û tîmên berevaniya sivîl kir ku hewlên xwe ji bo vemrandina ager dikin. Herêma Efrînê bi dar û zeviyên xwe û siruşta xwe ya çiyayî û geşt û guzarî navdar e û derdora 20 milyon darên zeytûnan li Efrînê hene û nêzîkî 2 milyon darên henaran û bi sedê hezaran ji darê merxan û darên çiyayî yên gund û çiyayê Efrînê xemlandine hene. Ku ev demeke siruşta Efrînê bi şewtandina daran di metirsiyê de ye û banga Efrîniyan ew e ku jîngeh û siruşta wê herêmê were parastin.